Piştî kuştina du rêveberên AK Partiyê li Pîrana Amedê û Qelqeliya Wanê, polîsan dest bi operasyona serdagirtina malan û binçavkirinan kir. Li Wanê û Colemêrgê hemû hevserokên HDP û DBP yên bajar û navçeyan ji tê de bi dehan kes hatin binçavkirin. Parlamenterê HDP yê Wanê Adem Geverî ev operasyonên binçavkirinê weke qirkirineke siyasî binav kir. Li ser nûner û pêşeng hevserok û em ê bêjin serokên me dixwaze em ê bêjin siyaseta xirkirînê bide meşandin. Bi vê şeklî dixwazin ku me em ê bêjin holê rakin, HDP bê em ê bêjin nûner bêhilin û alternatîfa xwe jî li holê rakin ku pişta jî îhtîmale biharê yan jî payîza bê ku em ê bêjin hilbijartineke pêşwext pêk bînin. Rêveberên AK Partiya Wanê jê dibêjin PKK li hemberî siyasetmedarên wan dest bi kuştinên siyasî kirine û ew ê tu caran vê yekê qebûl nekin. Li gorî AK Partiyê dewlet bi van operasyonên li dijî HDP û DBP dixwaze sûcdaran bigire. Sınırı siyaseti heye. Sınırı siyaseti hukuka devleta sinur çedike. Hukuka devleta, kanuni devlet. Hege de ketibe piş kanuni da kanun pipes kiribe gede û hesabı bide. Xelkê Wanê jî dibêje operasyonên binçavkirinê rêbazeke ne rast e. Valla tiştekî ne baş e. Em dibêjin operasyon çêne daha baş e. Lazım e operasyon li ser siyaseta Kurdî nebe. Hakkım girtin ne? Gene ne girtin? Yani o her ayı mahamiye bigirin. Li bajarên Bakur li aliyekî teqîn û kuştin, li aliyekî din jî operasyonên li hemberî HDP û DBP berdewam dike. Lê nayê zanîn ev kuştin û operasyon dê heta ku derê biçin. PKK jî dewlet jî jiya xwe nayên xwarê. Helbesta her du aliyan rasterast tesîr li ser siyaseta Bakur dike. Niha tirs û fikir ev e ku ev helbest tuştir ve û operasyonên girtin û binçavkirinê zêdetir bibin. Maşallah dekak, Rûda wan